Şehîd rêberê tekoşîna me ne. Ew ba êşewî car carna bes serma ye, car carna jî vîruseke pê ve ye. Wexta ew vîrus bi navê înfluenza dikeve nav vê nexweşiye, hingî ew nexweşî piçik girantir dibe. Çi dibe? Mesela pîleyê ji 38 derece pîle yanî bi 38 pîle zêdetir û av ji divn têt, kox heye, ser êş û hemû leşê wiha dişê tu dibêjî qey heft kes tê lêdan. Yanî hemû masûlkeyên însana dêşin, hestî û masûlke û wextê mirov tiştê wisa dîtiye ji xwe re dît, ji kesekî din re dît, lazim e mirov xwe piçek ji civakê dûr bixe. Çima? Ji ber ku ew nexweşî bi hilm, hilma ê ku ji devê me tê, bi koxka me, bi pişkîna me dikeve ser damlacik ê hewaya û wextê ew mîkrob li hewayê bê, yekê wî bi bên vegirtine ew nexweşiyê dikişîne nav xwe. Ji bo vê lazim e mirov wextê nexweşek wiha bê li malê bimîne. Çima? Yanî mesela niha yekê wisa di vê civakê de hebe wê xweş ew mîkrob nav ew kes kesan de bilav bike. Ew mesela tiştê muhîm e. Bi taybet wextê dayikan zaroka xwe dişînin mektebê eger zarokek wiha hebe bila destûr ji mamoste bixwaze ji bo meselen ew zarok neçe mektebê ew mîkroba xwe belav nake. Ev e yek. Di du bi taybetî di werzê zivistanê de divê em zêdetir fêkê bixwin. Fêkê bixwin wekû mesela çi baş e lîmon baş e, porteqal baş e, mandalîn baş e, kîvî baş e, sêv baş e. Ewana C vîtamîn tê de heye û hêza me ji bo parastina xwe parastina li hember vê nexweşê zêde dike. Pêwîst e di vê werzê zêde hevdû maç kirine nebe. Bi taybetî bi zarokên ya da însanên ê ku vê nexweşî girtine lazim e vê nekin.